Efrîn navendek aborî giring e ji bo devera Çiyayê Kurmênc û gundên derdora wê. Hîn ew vê desthilatdariyê li ser hemû dorhêla xwe bi kar tîne. Her çend e mora gundîtiyê hîn li ser bazarên wê ye. Her wekû Efrîn naxwaze ku mirovatiya xwe wenda bike û tim dixwaze ku hedariya xwe, aramiya xwe û bîna zeytûnên xwe ên ku wê ji hemû aliyan dan dorpêç dike, wenda neke. Doktor Mihemed Ebdû Elî ev çend sal e doktoriyê dike. Xelkê derman dike û her wiha li kêlek vê çendê jî ew bi dîroka Efrînê mijûl e. Bajarê wî ê dilovan, ê xoşewîst. Ev bajarê ku wî pertûkek jê re çêkiriye û jê re kiriye diyarî. Ev pertûk pir fereh e. Ji hemû pertûkên ku li ser Efrînê hatî nivîsandin ferehtir e û tekûztir e. Li ser dîroka wê, li ser cografya wê. Ew bûye vegerek giring û berfireh li ser Efrînê. Doktor Mihemed Ebdo Elî hîn mijûl e bi vekolînên xwe wek dildarekî Efrînê. Em vî dildarî li Efrînê dêlin û berê xwe didin dildarekê din ê Efrînê. Em diçin cem Ebdurehman. Rêveberê malpera Efrîn Tîrêj a ku derfetek xweş e bo Efrîniyan ji bo ku li wir bigin hev li vê saytê. Em guh didin projeyên Ebdurehmanî yê ku hîn bawer dike ku em dikarin ji bajarên xwe re kar bikin. Mewqeya Tîrêj Efrîn mewqeyeke îctîmaî ye. Ji bajarê Efrîn derdikeve. Em va mewqeya tiştî xweşik û rindik ser Efrînî me delal den dike. Ser çayê Kurmênc, ser heyetê Va çayî den dike. Ser şexsiyetê ê tarîxî li va çayî hene den dike. Ser bajarê Efrîn, newahiyê Efrîn, gundid Efrîn, çi adet, çi teqelîd va Efrînî de heye den dikin, em beyana dikin ji milet giya re. Ser tiştek pirî xweşik jî den dike, ser çi mewqia eserî li bajarê Efrîn heye giya den dike û tevî her mewqeek û suretê va mewqana den dike. Ser pir îşên rind dîsa hene, ser Xwendvanê Efrîn den dike, çi kawadir seqafî cem heye den dike, heyetê gindiya, çi întacê gindiya heye den dike. Ser şînî Efrîn çi ji va dewletê re qedimandî, bi xûn, xûn rijand, xûnê xwe qedimand ser ji bo va erdê. Ser. Şînî de Efrîn, Şebabê de Efrîn î çûne Filistînê çûn herb kirin navit ginde hene û nê naka çişk din ser malperê bibînin. Ser îşna din ne dike ser adetêt Efrîn adet hene li Efrîn xêrî adet vay bajarê Sûrî dîye. Kincê de Efrîn ê folklorî kirmanckî. Şerpê dûr çû çi rengê xwe dikin. Ser bist em dibên cil va cilê dikevin. Efrîn pir bajarek merûf e ser alemê giya re întacek xwe heye întacê cilê dikevin çû çê dikin girên bîsat li yedewî qedîm. Heva merûf e çayê Efrîn va îşî de. Efrîn îşna din de merûf e. Noka te herê kurd ê ter bên bes em bibên Efrîn dibên Zêt Efrîn. Efrîn bes unkî îşik tenkê malûmê di tenkê hûn zanibin Efrîn bajarê 2 milyon dar zêtûn. 2 milyon dar zêtûn li Efrîn de heye. Zêtê Efrîn heye li alemê gîtine. Yani Efrîn noka bes em bên Efrîn Efrîn xelas marûf e zêtûnê ginde. Va 2 milyon zêtûn hereketek iqtisadî çêkir. Bû meamelê di sabûnê çêbê, meselê zêtê tehdîs kirin, ecer hatin. Yanî zêt ew bi rengek xweş noka derdikeve û simetê zêtê Efrîn pir rind e û merdûdek iqtisadî pir xweş dide Efrîn û miletê Efrîn û tesdîrê derve dibe va zêta. Meamelê derînî pir bûne noka li bajarê Efrîn. Meamelê sabûnê, noka sabûnê di Efrîn, derê Ewropa, derê heta derê Ustralya. Rêkê mewqeya tîrêj Efrîn, sabûnê Efrîn gîşt Ustralya. Xwe ketin malperê yanî me got bi rêkê va malperê va mewqeya tîrêj Efrîn pir xelk ketin va malperê sabûn dîn yanî ser herekê iqtisadî de dikin sabûn dîn şandin talebiyat şandin Efrîn sabûnê Efrîn neka gîşt Ustralya, gîşt Fransa, İtalya, Almanya va yanî întacek besît li Efrîn kes nizanî bi rêkê mewqeya tîrêj Efrîn va îşa ew bû. Ez hûnim ser nefsê xwe. Va malpera va mewqeya tîrêj Efrîn bû teqrîben meşruê min bû 10 sal ez pê re bûme. 5 sal ez dîraset min çêkir. Mewqeya yekekê mewqeyekî çêkê ne bes wela min mewqeyek çêkir min di sure daxist û xelas na. Mewqeya wextê mewqeyekî çêkim eke cem min zexîrak seqafiyekê hebê. Eke cem min masadir eke lê îtîmad kim masadirê me kê muwesseq bin. Ji bo ez îkê were cem min mewduekê bixwînê meneya pişî wî virrek der nekevim. Ez tiştî heqeqî vir da nexim. Ez kê tişkî ser daxim tiştekê kê mezbût bê. Eva ebsat misal ez kê yanî hadskê were hewldin. Pir cem e bajarê Efrîn û li Sûrî û li alemê kes Silêman Helebî nas nedikirinî ji Efrînê ye. Min riznemek çêkir berê ez mewqeya xwe çêkim. Min riznemek çêkir va riznema li milet gî neşirî. Fecîn Silêman li Helebî ji Efrînê înan nekirin. Wextê min masdar tewsîq kir înî filan kitaba kitab taban kitab hev navê xwe El-Mu'cem el-Coğrafi el-Sûrî navê va kitabê va masdarê û ê muşrif ser va kitabê û çêkirî li Îmed Ewel Mustafa Tlas wezîr dîfaa bû çêkir. Min milet re qediman heva va malûmeta min ji filan hanî min cem xwe va malûmeta der nexistî. Silêman Helebî gundê xwe Kokanê ye. Mewalîdê ginde 1777 qissatek xwe ye em ê paşê va qissatê Silêman Helebî hewal din. Paşê min dîrasê muwesseq min çû cem opêd Silêman Helebî, melid Silêman Helebî, suretê Silêman Helebî, wesaiq Tirkiyê hebûn me hanî min gî erd kir îzen wextê ez meddekî diqedîmînim internet dikim mewqeya internet meddek muwesseqa milet ê wa çaxê ê sîqetê xwe bi mewqeyê bikin. Tîrêj Efrîn malperê Tîrêj Efrîn mewqeya Tîrêj Efrîn ji va miletê re qediman şehîdek me merûf e ve nav merûf e bes kes nizane kî ye. Silêman Helebî. Silêman Helebî em qişkê mektebê me dixwend Silêman Helebî betaleke Sûrî ye. Lakin wextê em bibînin Silêman Helebî gundî xwe ku ye. Xêra em ê Silêman Helebî mantiqê ginde û gundî ginde tehdîd nekin ji va miletî ê nizane Silêman Helebî ji ku ye. Silêman Helebî ye seyîdî ji gundek ji Efrînê ye navî xwe Kokan. Kokan. Cezrûnî ye. Heva ji va gundî ye ji mewlîdê 1777. Navê bapî ginde Mihemed Emîn Os Popero, Hemed Emîn Silêmen Os Popero navê Silêmen li Helebî ye. Bapî ginde tacirê zêtê bû. Taban navê bapî ginde me got Hemed Emîn Os Popero. Bapî ginde tacirê zêtê û sabûnê bû li Helebê. Silêman Helebî lawî ginde em dibên Silêman navê xwe Silêman heva wextê zemanê Osmanli axa hebûn. Axa wekî dibên her bajarek sê çar bajar ê axakî bû. Pir mudayeqa dikirin Bokî Silêman Helebî jê daray pir dixwestin. Ê Bokî Silêman Helebî ew nedî yanî ti mecal nedî. Hatin helek dan gundê. Got xeyo em kênin vo darabê te darayb kêm bikin îze lawî te kênî herê emelkî bikê li Misrê yek heye novî xwe Napolyon Bonaparte hatî Misrê wextê Fransız hatine Misrê ketine Misrê. Got, Îze kênî xizmet meke, kênî herê vo şexsî kênî bê bikujî, em kênîn em darî bê ku pişte re bin. Silêman Helebî wekî şahîd me şînî Efrîn merûf in. Bi awêd xwe, bi mekûnbûnê xwe û dilê xwe mekin merûf in. Got, Ez ê herim. Çû taban merahil pir heye ez pir de nakim. Heva Silêman Helebî çû Filistînê, Filistînê axa kur heye xençer û çend quruş danê. Heta gihîşt Misrê çû Cemîat el Ezher navî xwe Rîwaq el Ezhar li Misrê li Qahîra rûnişt rûnişt çend heval xwe Filistînî hebûn. Wa çend heval xwe Filistînî zanin înî Silêmen hatî, Silêmen Usqo Pero hatî ji bo qaîdê hemlê Fransiyê bikuje. Lakin wextê tiştek bû Napolyon Bonaparte fitilî qaîdek din teyîn kirin, Klêpar teyîn kirin. Heva rok ji rona Silêmen xencerê xwe hazir kir. Çû cî qaid li hemlê Fransî li ewê bû. Bînê Qesr Qesr el Ezbekî ez bawer im navê qesr. Li wir rûniştibûn. Hew hevalek xwe Brîtanî rûniştibûn. Silêman Helebî Silêman Mihemed Emîn Osqopero Voyî Kurmanc xwe ser dîwîr çekir. Çû bi xençerê xwe qaid Fransî Klîpar kuşt û xwe hicûmî din kir, birîn kir. Lakin Harsid qesrê Silêman girtin we kirin zîndana, kirin hepsê. Paşê mubaşereten Îdû Klîper şexsek hat we qaîda emir kir Silêm bergê destî Silêm destî Silêman Helebî şewitandin bil kamil cî bi destê xencer lê xist şewitandin pîşê hevalê ginde we hevalê ginde sê sêyane Filistînî ne ginde mubaşereten îdam kirin. Paşê Silêman Helebî hanîn ber derk dar û xazûx kirin, ginde kuştin. Teyr dihatin ser cismê ginde, bi va rengî Silêman Helebî mir. Lakin çi kirin? Va qaîdê Fransız çû cimcimê Klîpar kir sandûqê û cimcimê Silêman Helebî kirin sandûqê xwe re birin Fransa. Noka her cimcim li Fransa ne, Mithefê Parîs, Mithef Enival ser refikê kirine, jor ê ser Klîper kirine, Mithef El Betel, Mithef û ê den kirine cimcim El Xain Silêman li Helebî. Xêr e em nabên inî cimcimit El Betel Silêman li Helebî. Silêman Helebî ji bo çi çû ewê? Bi nezrê Fransize xayin e, lakin nezrê ewê, nezrê me û nezrê alemê dî betel e. Ma xêr e naka em li Efrîn in, li Efrîn haretek bi navî Silêman Helebî xêr tune bê. Sahetek bi navî Silêman Helebî xêr tune bê. Li Heleb Em kêm bên bajarek heye navê xwe Heyî Silêman Helebî. Ma xêr e em li Efrîn in, em li bajarê Silêman Helebî min. Xêr e em navî sahakî xwe li Efrînê ew halatek xwe reîsî em nêv nakin Silêman Helebî. Taban wextê min got xêr e ma em haretkî ser Silêman Helebî bajarê Efrîn nav lê nakin. Meşrûek jî em hebû. Va meşrûa jî çi bû? Inê xêr e ez û îkê min re musaede bike em tiştekî Efrîn re çêkin ser şehîdê di Efrîn. Fe min ji fenenên teşkilîn dîn, fenenê Şükran Bilal heye, Nîhad Tirk hebû, şebab pir hebûn. Me va mewduê den kir. Fe me birazî yek ji hemî jî heye ez bawerim. Me den kir. Me got xêr em honkê meşrûekê çênakin, em sahetkê ji Serhedê di Efrîn navî şehîda nênakin. Ya em bibên Serh el-Şuhede ew Sahet el-Şuhede fî mintiqet Efrîn. Va va meşrûa min çêkirî û honkê hûn tu dibînin va meşrûa bêlî ye inî eva kincê kirmanckî ye em dibên. Şerê Sorme, Şelwar, Fûte, Xençer û Martîn û vir em dibînin meseln Remiz Serî Silêman li Helebî, Miho Îbo Şaşo. Heva dîsa sûretê Ehmed Rûto. Ehmed Rûto merûf e, gotinên xwe xweş û kîbar û tarîxî hebû. Lezim em xwe re va gotinê gindin mîsal bikin em pê bimeşin. Ehmed Rût hat vê re gotin Tikê herbê pêş kê, tikê muqawemê pêş kê. Were çend tenekê zêrî em te din here bi kêf bieyşe, vê lik xwe bigire bi kêf bieyşe, tikê herbê pêş kê. Na gotinik kir em pir heleqe behs derê wan ser kirin. Got çi? Got ez namûsê xwe, erdê xwe Bi çend teneke zêrî ez nafroşim. Seke çi gotinek rind e. Ser va gotinê pir îş yekê ser bisekinê. Ma xêr e em ser nasekinin. Taban nika em va esrê esr sira û esr komputer e. Û esr sira û esr komputer şebabin germ dixwaze, şebabin museqef dixwaze ma va esrê re bimeşê. Efrîn şebab museqef tê de heye, kadir tê de heye, kênin va îşê re bên. Lakin mixabin tiştin hene, tiştin hene ne dest dinya ye. Yanî em kênin bibin va mişkila em kênin nav kê bikin betalê heye. Va betalê nikênê tiştkî ji yanî kevirik mezin pişê va museqefî sekinîn. Mecele mecel nadê gindê tiştî î dixwazê dîdê xwe bikê nadiyê. Fe şebabê dima museqef ê pir pir wextê şade dibin berê ber giya difikirin. Derkevin derve herin dewletê derve bişixilin. Ma manê çi? Ma tiştî li aqlê xwe hûn ê ci tehqîq kê. Ma wextê em li Efrîn ne hebin, em gî destî me yek bê û em hevde xwe rev dikin. Va şebabit me ê xwendevan em jê re tişta biemînin gindiya re, şixula gindiya re biemînin. Ez bawer im kes narê ew ê li derva nafikirê. Ratbê gindî jî rind rind bin. Kes ji baş ê şehadet vê re hene. Ebaqî re li Efrîn de hene. Ebaqî re Efrîn de hene. Kênin xizmetê Efrîn kin û qênê xizmetê dewletê xwe kin. Ma xêr em vê îşê îstiqlal nakin. Em ê biftinin, em ê biftinin, em ê bin tiştek heye navê xwe li betalê. Xelkên Efrînê sade tên xuyan, her wekî Efrînê. Lê rengên wan taybetmendiyek taybet dide wan. Ew rengên xwe ji siruştê li Efrînê dibin. Keskê zeytûnî, pirteqalî, sorê wek henar, hemû rengên Efrînê Di kincên Efrînê de tên xuyan. Ava vîstanê Kirmanckî ye. Mentiqa Efrînê givîl xwe dike. Ava çirtik ne, ava kember e, evna zicêf ne. Ava şaşiya xwe û şerbê xwe lê wîno ye. Zora merika derziyekî çêkirî ye. Şînê Efrînê vî vîstanî li xwe dike Kirmanckî ye. Ava ji bav û kalê me domayî ye. Hîn ji esê hîn ji esas bi em ji dêkê xwe elimî bi wê dirînê. Cem xwe em ji dêkê xwe elimî bişuxilî. Heva devî piya çirtik e. Heva gizicêf e. Heva kember e. Heva fîstan e. Ji teyanê fîstanê kirmanckî heve şeniya Efrînê vê li xwe dike. Vê modelê. Ji te noka şixulê me heva ye. Umrî Sisor û Berjor noka şînê Efrînê gî vê modelê li xwe dike. Û ji bo ku kolê me domayî em cem xwe elimî îştanî malon û rê me ji wê şixulo kir. Berê me fîstanê xê qedîm bi fîstan bi derziyê û dêzê didirûtin. Paşê makînê desta derketin. Ji desta jî me yê lingan hewandin. Me yê lingan jî me fitilî vanê kerebê hewandin û em nokna jî me li wan jî nirî me yê kere me makîne kerebê hewandin û em pê dirûnê dikin. Û ez jî mexsed yanê doro 25 sal ne evî şixulî dikim, şixulê fîstanê kirmancî li Efrînê. Û bi şev û ro ez dirûnê dikim û ez dişixulim û min fîstan pir dirûtine ji milet re û min pir qîzik xericandine, pir qîzik yanê. Û nokina şebê Efrînê jî, nokina me cowîr jî û bûkê jî û qîzik jî noka geh elimîne vî şixulê kirmancî li xwe dikin. Vê modelê didirûn yanê zêde zêde mentiqê Efrîn vê modelê li xwe dike zêde zêde û milet yanê pir jê hez dike ve hesiyê xwe tê dibînê kêf seh dike yanê ji te yanê rind yanê kîbar e pir jê yanê yanê jê kêf dike şa dibe û nokna şixulê me yê pir ki kirmanckî ye pir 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 noko vê vînê pê de elatûl em kirmanckî dişixulin ê din em tek tûk didirûn û bi şev û roj em didirûnê xwe jê dikin û îşî me yanê rind e û hemdullah ji Xwedê re. Û divê yanê îşê rind e hemdullah yanê mentiqê Efrînê şixul jî pak û rind e. Em ten tene çêdikin û ji ewê me kef daye. Dûr bolgiya re, dûr texta re, adetê di me kirmanca teqelîdê di me hev ne yanê. Eva gûrê şerpoyê em fîstanê kirmancî re xwe dikin. Ev yê kevin e em me ji pêtê dixwe elmîne em çêdikin vî mantiqî cem e gi çêdikin.